Jinên berêz yên vî welatî û parêzgeha Dihukê em rabûyne mêvandariya xanima zêde berêz Heyfa Doskî çalakvan biwarê jinan de. Anehiya Xwedê ev rûke dê behsê hindek arîşahê te kirin ew ê ku dikevne di rêka jinê de li parêzgeha Dihukê û Herêma Kurdistanê bi giştî. Aya ew arîşe çi ne? Erê ew arîşe kî bo jinê çêdiketin? Erê jinê divêtin mafê xwe ji kê wergirîtin? Erê heta vê gavê em dibêjîn mafê jinê, mafê jinê em şiyayîne çend vî mafî desteber bikin. Erê heta vê gavê jinê bi xwe jî şiyaye mafê xwe em bêjîn ew ê wergirtî parêzîtin û li dest nedet. Ev pisyare û çendîn pisyarê dî dê ji Heyfa Xanê hêne kirin wekî me gotî hîn ji şên peywendiyê bi me bikin û her pisyarek ew bît. Lê wekî hemî cara dê bêjim ew ez hêvî şewe dikim her kesê dema peywendiyê bi me diket bila em ji babetî dernekevîn bo yekê babet bi duristî û bi rêk û pêkî bigihîte me û hewayên hêja. Heyfa Xan destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bo êvara badînan. Gelek spas bo te destxweşî li te jî dikem û dîsan bername êvara badînan. Zor zor spas. Heyfa Xan em ê çîne nav babetê xwe de em bêjîn ew astengên mezin. Ew ê ku dikevne di rêka jinê de. Parêzgeha Dihukê çinku tu çalakvaneka parêzgeha Dihukê yî. Hûn bêjîn Herêma Kurdistanê jî te ekîd nêrîneka li ser hey. Ew çi astengin ew ên ku rojane jin tûş dibîtê? Belê. Ez dê pitir ser parêzgeha Dihukê axivim. Çunkî ez kiça Dihukê me. Zor can. Min nevêtin biçim behsê wan jina bikem yê ku dikevin de xizmet kirîn û meselên arîşa de û dîsan çend jin çend şiyaya rolê xwe bibînin. Carê dîrî van pisyarên yê tu rojane têne guhêt mirovî dîsan gelek dîwana jî ev pisyare têne dubare kirin. Mezintirîn astengên dikevine di rêka jinê de taybetî min divêt ez bêjim dîv şiyanê xwe ya ku ez xizmeta dîsan gelek jina jî bikem. Her jineka li dezgayekê hazir bî dezgayekê ragihandêne ekîd nînera gelek jinên dîtir e. Nûke wextê ez li nav komeka jinan derkevim ez di navê gelek jinan axivim. Ji ber ku ez jî her jinim wekî wa jinan. Astengê gelekê mezin dikevine di rêka jinê de ya ku em bi çav dibînîn nederkeftina jinê ye. Xwe sepandina zelamî ekî di gelek pisyar bû te hên di gelek pisyara ser bî. Tu yê xwe hazir dikey. Lê ev e ew ew astengên yên ku em bi çav dibînîn eger rast jî nebin hêcet in. Hindek hêcet in. Em yê bi xwe dirist keyin. Gel vê jî di gelek aliya ve ne hêcet in. Belku nederkeftin yan jî xwe sepandina zelamî li ser azadiya jinê yan jî li ser ew hez û hîviyê tu yê heyn. Oya jin hemî wekî êk azad in tişên azad bibin û tişên kar bikin. Oya di nav maleka tijî dabû nerêtin eşîretê ew jine dê şêt behs li hindê ket ku min divêt ez biçim heta li dezgahekê ragihandinê hazir bim bişêm bi mafê jina baxivim. Dîsan jineka ku herû dihête qutan, herû dihête paşvebirin, ew jina ku gelek cara tehdîdê berdanê li ser têne kirin û heta dûmahiyê ev nimûnê ku em bi çavê xwe dibînîn û gelek cara jî dilê me bû diêşîtin. Lê hindek caran ez dibêjim 5% hêcet in wextê ez dibêjimê jinê nevêt pêş bikevîtin belku hemî jinan divêt dewrê xwe bibînin û hemî jinan divêt azad bibin. Pisyareka dî divêrê tu dê her vê pisyarê arasteyê min key aya jin ya hazir e bişit ya berhev e bişit mafê xwe bi dest xwe ve bînît û bişit dewrê xwe bînîtin ew ê paşê em dê gengeşekê. Berî em gihîne wê. Te behsê em bêjîn nederkeftina jinê kir. Erê heta vê gavê jinê divê derkevî çawa bi derkevî, çi bike derkevî, dam û dezgehên hikûmetê şûlket, cihên ehlî şûlket yan derkeftineka dî çi derkeftinek ku heta vê gavê jin neşiyaye bi dest bînît û ew derkeftine ew bin yê wergirtina mifa ye em bêjîn bo wê, bo komalgehê, bo giştî. Ew jinên derdikevin carê. Giştî ew çi te behsê hindê kir ku jin neşiya derkevît. Ew çi derkevtinin ku jin neşiya biçi? Di bersiva te dem bes ew jinên ku em derdikevîn. Belê. Ez ji êk şiwa me ku ez kar dikem du sê kara pêk ve encam dem. Gelek spas. Parêzer in. Ez dibêjim dadwer in, parlamentar in û heta du mahêkê ev pilên ku jinê bi dest xwe ve înan yan jî bo hatîne danan. Yan jî pal deyne ev jine vî karî ketin. Ha ev jine em şiyoyne bibîne rêxweşker bû gelek jinên li pişt xwe. Derkeftina jinê ez a behs li hindê dikem ew jina di mal ve ya ku divêt bixînîtin ya ku divêtin cihê xweşhaliyê ye jî ku gelek zelaman rê daye gelek hevjînê dixwe jî ku yê şinîkayê çend careka dî dest bi xwendina xwe dike nebe. Bes hindek jin hevrûkê hene yê di nav çar dîwarên malê de min behsê vê nederkeftinê ye. Heke jinê tey çine derve û yê teyn yê bi wernama derdêxin tîne derê dixînin yê teyn çine derveyê welatî bi hemî rengayê teyn bes ez a behsê wê derketinê dikem ew jina ku nûkel pêş vî bernameyê dibêjin em neşên derkevîn ez a îhtîmala ez a hêceta jî pêş wê vedigirim îhtîmala wê jîwarekî diyê hey wê arîşeka diya hey bes hindek cara jî ew arîşêt ku çi wê bi xwe çêkirîn çi bi hatîne çêkirin çi jî Ew şim bêjim sansurê bo hatiye danan ku divê jê nederkevîtin. A ev jine dererkeftina wê ji vî vî sansurê bo hatiye danan ev hêla sor bo hatiye danan ku nabê ji vê hêlê biborîtin. Bes li pişt hêlê dirist de her karekê encam bidetin. Bîtin gelek cara ev jine wextê pişt hêleka sor bîtin xwe tûşî gelek arîşên dîtir ket yê ku ez ê bêjim yê çaverekirî yê ku gelek jina tûş bûyînê jî. Belê. Mamoste Heyfa. Belê. Erê hemî jin Wekî te dê têgehin, wekî te yan em bijîn têgehiştîne ku divêt biçît bibîte mamosta yan vêt biçît bibîte endazyar yan parêzer û yan parlemantar wekî ev navên vê gavê te gotîn yan ew xelet derkeftin û mafê xwe gehiştîne. Wextê divê derkebîte nizanî dê derkebîte kîrê, nizanî dê çi ket hema rêkeka em bêjîn vekiriye hema derkeft ez nizanim dê çi ket. Hedef pê Li vê derkeftinê erê hemî jin dizanin vê derkeftinê di salihê xwe de bi kar bînin ku zalama jê rêk nedabîtê. Fêt jin carê armancekê bi xwe bidanî. Belê. Û çi dibêjin çawa heku dibêjin dê rêkxirabekê te danan stratejiyeta rêkxirabê tê te danan. Ha ev jine jî demê ku divê tiştekî bi dest xwe ve bînî divê Wêneyekî bo wî şûlî çêket ew ê ku wê divêt. Karger zelamê ye. Hindek cara dê jin bêjin ez ne mecbûr im bişêm çim gel zelamê xwe rîme xwe an hevjînê xwe. Pêştê min filan karê hey an şûlê min ev ye min divêt ez wisa pêş bikevim min filan pil divêtin yan min filan kar divêtin û heta dûmahîkê ew hezêt wê heyn. Lê ez ê bêjim em ê di civakekî de me bivêt nevêtin. Civakê me hêşiya may ku em bêjin herêk ji me dîf dîf azadiya xwe biçet ew tiştê bû hatiye danan wî wî bi cih bînît. Nexêr wisa nîne. Belku hindek cara hey tu dê hizirê li mala xwe key, deyba bin, hevjîn e. Em me bivêt nevêt em wekû sîlsîlekê pêk ve girêdayî ne. Em civakekê kurdewarî ne, çi pê me bivêt nevêtin, em pêk ve girêdayî ne. Her karekê em dikeyn dê hizirê li hemî dewroberê dikarî keyn. Û dê hizir dikin ka dûmayîka karî jî dê çê teşînê. Bes tiştekî diyê hey wextê tu ev jine eva ku divê kar biketin yan jî armancekê bi xwe danît. Carê destpêkê hevalê wê yê nêzîk hevjînê wê ye. Ez ê bêjim ewa şîkirî gel hevjînê xwe rîn texarê bi şêwekê sade ne ew ez ê bêjim bi rêkeka wesa ku li ber giran ket nizanîtin ka vê jinê çi divêtin. Heke bo parêzeriyê bîtin bo her karekê wê divêtin. Bi şêwekê sade yê ku ronkirî ew zalame tê bigehîtin ku vê jinê çi divêt, da bişêt bibite harîkarê wê jî, wextê bi ser rêkê veçitin, pê wê tlengîtin yan jî tûşî arîşekê bibîtin, ev zalame wê ragirît û bigehite wê armancê ewa wê divêtin. Belê. Belê, bînerên hêja xweş dibî, vêrî dê dergehê peywendiya hête vekirin, bo yekê her bînerekê divêtin peywendiyê bi me biket û bersiv li ser pisyarê bête dan. Mamosta, eva jinên ku vên derkevin û me behsê wa kir ku vê tin em bêjîn gel şerîkê xwe ku nêzîktirîn kes bû, em bêjîn zalamê wê ye ku diger rûnte xwarê û tiştê xwe bû bêjîtin. Ed gotinê û darêtinê û teamilê û çi di nav malê çi di nav heval û dost de tu nabînî, boye egerek ku jinê bi xwe jî neşiyaye qenaetekê bo beramberî xwe çêket ku Rêkê bo xwe ket. Heger jinekê gote zalamê xwe, min vêt ez dewamekê bikem yan em bibime fermanber li her cihekê, qenaet, qenaetê bo çêket, ji ber filan tiştî dê bo çêket, yan ne hema bêjtê wela pa cîrana min hokire he, wela pa filanî hokire ez jî ji ber wê yan çav lêkirin û tiştê wisa. Tu dibînî jin şiya qenaetê bo zalamê xwe çêket û zalamî rêgirtin lê kirî. Destpêkê min tiştek got, nizanim te hizir lê kir an ne bibore. Lê her jineka korekî diket nînere bû gelek jinên dîtir. Hêmayek e. Gelek jin evrûkeyê dewrê xwe dibînin şiyoyne bibine hindek ez ê bêjim wekû birîsqedar bû gelek jinên dîtir. Ev e ev e babet e. Ez ez ê xwe bêjim çunkî ez li vêrê hazir im da bîner nebêjin. Behsê hindekê dîtir. Te havête jinên dîtir û kes li wê rê nebû berevaniyê ji xwe biket. Li dewr û berêt min hindî ez bişêm îhtîmale ev şêm heta 50 jineka dorê xwe kom bikem ku ev şêm niza dê hindek wekî min jî derkevin an ne. Ez ê sade axivim bernameyê de. Hez nakem çim wekû bi diplomasî wekû parêzeran û wekî evên Me yê gotî dê sade Çunkî bernameyekê civakî ye divêt em civakî biaxivîn. Em behsê civakê xwe bikin. Çunkî em ê di vê civakî de ez dê her derkevim û her çime nav vî xelkî de. Hez nakem gelek çim hindek qiyûda dan me ser hindek sihbeta. Bes ew jinê li dewr û berêt min dê şên wekî min lê ên. Eger min gotê werin ev e karê min e. An hîn werin wekî min lê bin. Eger wekî min lê nehatin herî li dîv hezêt xwe çunkî min bi were kes cihê kesê nagirît. Bes divêt em bişên ew jinên ku em azad derdikevîn, kar dikeyn, taybetî li rêkxirawên jinan û afretan û xwişkan û ev rêkxirawên dîtir min nebe bi navê kesê biaxivim, ez bi giştî diaxivim. Divêtin em hindek hizrêt nî bo jinê bidanîn, hindek rêkêt nî bo jina xwe şikeyn ku jiyam tenê ew nîne di nav çar dîwarên malê de, jiyam tenê ew nîne bêjîtin mafê min, jiyam tenê ew nîne bêjîtin min divêt ez xwe li ser hevjînê xwe bisepînim û bêjimê dê biryar biryara min bîtin. Belku ev e xir nîne, nexêr. Jiyana hevjîniyê jiyaneke pêk du kesên du mirov in pêk vedijîn. Wextê karekî jî diket û wextê hezek hebîtin, wextê vêtin tiştekî encam detin ekî dil gel vî hevjînî. Ez dîr naçim gelek kiç jî evêt neşîkirî. Dêşêtin biryara malê bi dest xwe ve înîtin û her karekê çêbît reya wê biçîte di nav de û reya wê jî bête wergirtin. Carê divêt em jinên gelek evêt xwe azad bînîn, em bişên rê xweş keyn bo gelek jinên dîtir jî. Da ku ew jine jî me bikene nimûne. Bêjin wela hindek jinên diyê heyn ez jî wekî vê min divêt ez pêş bikevim. Bes pisyar her ew e ser. Bes tu rêkê bide min. Hindek cara haletekê hey di nav jinan de yan jî jineka ya xudankar e îhtîmal e tûşî arîşekê bibîtin. Dê gelek jinên dîtir bi navê wê hêne paşve birin ku ev ya tûşî arîşê bû. Îhtîmal e bêjin bo nimûne gerrêzêt min bo hemî mamostayan nimûne ez dê bêjim bila li ser min e kene mal. Mamostayek tûşî kêşekê bibîtin dê bên hemî mamosta di baş nînin. Em hemî gava bi silbî anku bi nerênî seht dikeyne dewr û berê wî kesî. Belkî hindek eger hebûne belkî Hemî xirab nînin û hemî baş jî nînin. Kak bil bil tiştekê dî jî ki hey hindek ca kesek dê arîşekê dê tûj bîtê dê xeletiyekê ket. Îhtîmala ji nezanîna wî eger ji zanîna wî jî bûye tûşî xeletiyê bûye û kir û çû. Li vê rê em nasehkêne ka çend saloxê baş di vî mirovî de hene. Em dê ên wî saloxê xirab wekû perdeyekê bi ser de înne xwarê, dibêjinê ev mirove hemî yê xirab e. Îhtîmala jinek jî wextê tûşî kêşê bibîtin, dibêjinê ev jine û gelek jinên dîtir di baş nînin xirab in. Ey ne bes behsê bi tenê gelekên din jî dê deyne. Gelekên dîtir jî em dê deyne ber û îhtîmala jî hekû dibêjin wekû gezim me qesa dê Te ruhişt pêk ve gelek malê gelekê dî jî xirab keyin û îhtîmala ev jinê divên pêş bikevin jî daxwaza tiştekî jî dikin, dibêjinê tu jî wekî vê dê tûşî xeletiyê bî. Zor can. Em ê va her du peywendiya wergirîn. Belê. Kak Salah êvar baş. Merheba bira. Ser çavê te. Xêr hatina mêvana te dikin. Zor zor spas kerem ke. Spas bo her du saz. Zor spas. Bo behdînan saz. Zor spas. Bira nisbet nisbet van muşkilê tenê nisbet van muşkilê tenê bawer ke ev muşkilê tenê nîvek ev belbela henê ev fitna henê ev belbela henê nîvek vê fitnê vê belbelê hemî bawer ke ên artî derdikevit û topbaş. Mişkîle me li berî bernameyê jî gelek got. Me nevêt em kesê bêşînîn lewa belku gelek cara birader bêjin boçî tu dibêjî ez hêvî ji hewe dikim. Ez hêvî ji hewe dikim berhosa çinku me nevêt kes ji babetî derkevît her ev e. Kak Selam êvar baş hêviya me we tu di babetî de bî. Me tu texîr kirî lê borînê ji te dixwazî. Ser min seyda gelek serê min zor zor spas bû te. Çend dewla bername ha gelek jana keyfa min bername Memnunê te ne. Memnunê te ne. û xêrat me xîşke jî kene werê kerênştî. Tu her hebî. Çend defa çendîn ev semînare hatine danan û ev bername jina hatine danan û dihe bijin heqê jinkê azadiya jinê. Ez mezara min bijim bila va bername bû zalama danin nebû jina. Jina Kurd ya azad e ya kilît birît ya ya dirît ya gel zalamê xwişkê li heta bangê me ve ya li daîra hikûmetê ya li hemî şûla azadî te bes bêhna zalam ya teng e zalam yê be teng em hez kin va semînara bû zalama danin da zalam diket mewzûê bigehin. Heke wellahî jine ji jina Kurda azad azad nîne. Zalamin vê jinkê ne azad kin. Zalamin va va rêkên rê kolê bertam kin. Mamê selam. Va bernama bo bo zalama danin ne bo jina jin sima çêtir e wekî Xwedê baş e. Mamê selam tu her hebî wellahî te gelek keyfa heyfa xwe nîna. Heskem bîn bek roniyê dî ez xîşke nav bide sem heskem. Belê zor zor spas bide te gelek keyfa heyfa xwe nîna zor spas bo peywendiya te. Me peyweke? Belê. Heyfa Xan, Mamê Selam behsê êkê ji bînerên me yên berdewam e, behsê xola kir. Em em ewilî dê pîç pîçe ve rahîn paşê em dihîne ser xolê tesqîfkirina em bêjin zelamî ku bi heqîqet em dê mişar bîn behsê vî û behsê vî jî. Vekirina xola bo jina, bo wê yekê ku rewşenbîriyeka dî bo hebîtin. Ne em bêjin îlla dezgahê ragihandinê de yan îlla filan dayre. Xolên giştî, em dê çîne taxekê bêjîne mixtarî were babû, çend jin vî taxî ne, sadêt lê, bila sîhê şiwa bên em dê xolê bo vekeyn. Tiştê wisa tête kirin, tu bêjî heker ev tişte bête kirin, dê jin bi xwe rewşenbîr bît û dê pitir em bêjîn pêşkevît. Di rêkê de em ez nimûnekê bêjim. Kerem ke. Semînarek me hebû li ev menteqê gelek eşaîrî. Belê. Got dihê semînarekê bi komeka jina lê. Wextê ez çûyme wêrê min bes xwe tenê dît jin. 200 zalan bûn. Semînar jî xir min bû jina nivêsî bû ku ez bi wana pêşkêş bikim. Wextê min 200 zalam dîtîn fursa bû bo min ez bişêm semînarê bo 200 zalam û bêjim dîrî mewzûî wereqê xwe min wer pêça. Min semînar bo zalama da ser ew arîşê tu wê mantiqê de. Ew sohbeta biraderê me nûkekirî jî xwezî Axiftina wî li bîra min naçîtin berî ez bême pirsyara te. Xwezî ev bername carê me bo zalaman pêşkêş kiribane. Çinkî hindek cara em rîne xwarê em her dikeyn û her dibêjîn dûmahîkê em bê encam derdikevîn. Heke regezekê cuda yê ji bilî min li wêrê bîtin û ez bişêm peyamê bigehîm ekîdê min gehît. Bes heke ev çime holekê ve semînarê bo 200 jina bêjim Oya dişim çi ji vo jina gorim. Carê ew jineyê dibêjin zalam yê zalin ser me de. Kartêkirina zalam ya ser jinê. Ser me hey. Ê divêt ez biçim li gel wan zalama baxivim de ez bişêm arîşa wa jina bigehîn me wana. Hindek cara em bîne qurban jî di van gêleşoka de. Bes rewşenbîrkirina jinê û ev tiştê hênekirin li van dezgahê ragihandinê û dîsan senterin û rêkxirawin û heta dûmahîkî em bi navê rewşenbîriyê diaxivîn. Carê ev ev tenê bes nîne. Em bişên jinê rewşenbîr keyn nexêr. Çinkî jin hemî neşim çine senterekê rewşenbîrî ve da bêjê were te rewşenbîr ke. Dezgayê ragihandinê televîzyon e, radyo ye, rojname ye. Îhtîmale hinde mal jî hebin rojnamê her nebînin. Îhtîmale hinde mal hebin ew kenalê tu bişêy peyamekê bo jinê bigehînî îhtîmale ne berê xwe dane wî kenalî. Îhtîmale jî yanî ev hemî ew eger in yê ku tu neşêy rasta xwe peyamê bigehînî hemiya. Bes tiştekê dîtirê hey divêt me grûp hebin. Ev e gelek caran min li dezgahê ragihandinê ev e got. Ev rêkxirawên hemî bi navê em jina û afireta û ev ê 200 axivîn me grûp hebin pêk ve. Ev grûpe bêne çêkirin menteqe menteqe bigerin. Dîrî layanê siyasî. Dîrî kartêkirina layanê siyasî û hindek bin hindek perde dîve nexêr carê di kêşa jinê de layanê siyasî û ev cihên dîtir ez dibêjim ev e hemî nabine percanek bo jinê vê jinê parêzin nexêr. Kêşa jinê ew jina divêt xwe bisojît ew jina divêt derkevît ew jina divêt karekî biket. Layanê siyasî nayê dibêjtê were vî karî bide me te nexêr ev e kêşeka civakî ye. Ev grûpe bêne çêkirin, dîrî layanê siyasî hindek senterê rewşenbîrî girêdayî dezgayê mîrî bin heke bi werî ev cihê dîtir jî neyête kirin. Carê ev grûpe bêne çêkirin, menteqe menteqe bigerin, navê jina binivîsin, li dor xwe xir vekin, bi her şêwekî hebî dibîtin em zivrîne salê nota, ev e pêngava salê nota bû, lê nûke jî hêşta em pêdivîne pitir ji hîngê, çinkî hindek cihê heyn, hindek taxê heyn her jinê wana derkevin. Tenê karkirina zaroka ye û ew ser û berê wan e û xêzanê û ya mamosta jî bîtin dêst pê lê çît nîvro ê te di nav xêzanê de dibîtin ev meselê di rewşenbîrî hin têk venedetin. Wate divê bi hemî şiklekî kar ser hindê bête kirin û ev jina divê di xwe rewşenbîr jî ket ya harîkar bîtin û dîsan ya misteed bît bişêt ew pêzanînê bigehinê şopê bike ne bi tenê hema ez guhdariyê bikem û piştî hingê nezanim kanê çi hate guhê min. Zor can. Em dê va her du peywendiya wergirîn. Kak Îdrîs êvar baş. Belê êvar baş têr. Ser çavêd min kerem ke. Belê dest xweşî li bernameyê te dikeyn. Zor Xêratina spas. pey xwe jî dikeyn. Zor spas. Sêdem pêşniyareka hê bo te destpêkê. Ser serê Tu min. bîniyek Ser çav. pêdiviye tu navê babetî bernameyê de cara bîne xwe yê Zor çav. babetê rojane. Belê. Belê û navê mêvan mêvanî jî bîne xwe lê de cara ke navê nête gotin. Belê. Eva girîng e. Belê. Gelek cara dike dikişê ew ku dayê me misafa vî bername dike navê mêvanî diketa xwarê navê bername yê rojane jî Zor çav. Babetê ew jî kêm dike. Pêşinyareka geleka can e, em hin car care we dikin bes dibîtin lawazî jî tê de hebîn lê borînê. Kerem ke. Teb'en xwişka Heyfa yekî ji çalakê yê dafiretê di Dihokê ye, em serxweşî lê dikeyn. Bi rastî rolekî baş ê hey û min gelek cayê jî kê yanî zorbeya di rojnamê Dihokê piştgirî tê de diketin û bernameyê yanî babetê zor yê Belê. Kerem ke ka û çunke ko ji yo bûye bi rastî em destxweşî lê dikeyn. Em hez keyn me yanî jinê vî corî hebin, şiyan hebin û şiyanê xwe diyar biketin. Geleka bedaxewe yanî gelek şiyanê teyn lê nivêsî nîne, axaftin nîne, bername nîne. Ez daxwazekî ji te teyfayê dikim heger tu şiyan de hebî televîzyona ku me guhdîna bernameyekî pêşkêş ketin ser rol û çalakî û bizav û yê afretê li Dihokê. We em min ez çim bêjim kiça Dihokê yan jî jina Dihokê bi rastî ya xemsar e di barê çalakiyê roşanbîrî de û her wisa jî yê siyasî jî de. Min gelek ca muşarekeyekî di kor û semînera de bedaxewe yanî em nabînin kiçek du dest û ken yanî mudaxile diket bernameyê de an meselen semînerê de yanî hizrekê bêjîtin rexnekê bêjîtin ev he yanî diyar bîtin ku xemsariyeka he ji layê rewşenbîriya kiça ya batînan bi taybetî yanî bi rastî yanî em sakinê nav di rolê siyasî de lê destekî diyar nînin. Her wisa jî rewşenbîrî bi rast e me gelekî gotî me gelek berê teyn me gelek niza çê teyn belam şiyanê yê Belê. waqebînane me em nabînin. Zor zor spas bo te kak Idrîs. Em ê rêkê deyne peywendiyeka dî. Memnûnê te yne. Kak Îsmaîl kerem ke. Êvar baş bibûre me tu gelek gîr û kirî. Şev baş bira. Ser serê min şev baştir. Şev baş. Baştir ser serê min. Em zor zor memnûnê xwişka Heyfa. Zor. Hazir be vê ez hez dikim vê pirsiyarê arîşa xwişka Heyfa bikim. Belê. Kak Selam peywendî cenabê hewa dikir û axivînek zor zor xweş bû cihê xwe daye. Belê. Belam ez wek rewşenbîrî wek hozanvan ez dibêjim xwişka Heyfa rast e jinêk me hemiya me rêkê daye bes Em teqalîd û esaîd em tiştî nakin. Ew ê awe vê wehdetinê derket û tu sîkê û saetek û du saet û sê saet li malê neguherî. Ev e arîşa jinkê ne arîşa zaran e. Lew ez hez dikim wekû Saîfa wekû parêzer e wekû çi ye hîn wekû hîn roşenbîriya zid bikin li bernameyê xwe û zid îxtîsas bin. Wekû çawa? Ilmên nefs. Wekû ilmên nefs ew ji bo îxtîsasê wî ye. Ez hez dikim bila piçkêk me û jinêk me, me adata xalî bikin, me şerîeta îslamê, em ne şên jinê dixwe serberzayî bikin û bikin şara ada. Me hezekî bo dey hebû. Heger rabî xwişka min gotî perleman ser serê min, meselen muhamî ser serê min. Ev hemû bes hinde jinê me ne muteqîf e. Me xêndewar in. Ay edî xêndewarê çawa dibê ev zilamê he çawa he dinya ku kê gehînte. Ev li derket çi? Li derket ya tu saeta nêz dikin şevê zirrî. Hebe xwişk û dêrê jinik alîşa xwe çê dikin. Lewa hez dikin hîn wekû bernameyê me hîn rewşenbîriya û îxtîsas ilm nas ha û ay ana ku jî alîşte hebin zalam alîşte hebin da ku Bînera ew hatiye diyar dikin yanî nexweşkandin îcabiyata tibbî ya. Yani li kulli li kulli şey'in fi'l. Belê. Ve li kulli şey'in sebeb ve li kulli sebebin musebbeb. Memnûnî te yîne. Zor memnûnê pişta xwe me. Em memnûnî te yîne. Zor zor spas bo te. Kak Îdrîs dibêjî jin û keçên em bêjîn bajêrê Dihokê bi xwe jî id xemsar in, id ne rewşenbîrkirina xwe de tu xwe lê bo vekeyî bêjî te pişikdar nînin wekû tiştekê li wêrê hema reheka li virê rawestiya nîne fikrekê tereh ke, nîne boçûnek hebît, nîne rexnekê bigirîtin heta dîmayê. Wextê te xwe li bo vekir û zalamî û dey baba rêk da te tu bê et xwe lê da. Wextê bo te ev mesrefe hemî kir û bo te mamosta û şareza înan bo te babetekê şilove biken û heta dîmayê. Boçî ew jî wê cir'et yanî îlla yek bê destê bilind ket bîştin were vê pêşinyarê bike. Boçî ewê jî cir'et neda xwe. Tu dibînî cir'et da xwe? Ne. Eger. Boçî ne? Çimku ev tişte hemî ber destê te hebin çima? Axiftinek îna bîra min. Îhtîmala jin ya hazir vî bişê. Du sê saeta di nav bazarê de bigerî tu bo tiştekî û îhtîmala wî tiştî nekirî jî. Em dihêne ser wê jî. Bes tiştekî diyê hey di nîva wê jinê de baş e dey bab in, zelamê wê ye, dewroberê wê ne. Carê vê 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 jinê bixînin ku ev kiçe yan ev jin e ku ew behsê kiç û jina kir, giştî ez ê bêjim. Ya hazir e pişê tu wî wî şûlî biket ya wî karî biket ku da ev ev mesrefe hemî lê ku heta vî mesrefî hemiyê lê bikin. Çinkî hindek cara kiç, jin ya hazir nîne bi wî şêvê te bivêtin pêş bikevîtin. Ev e jî bobetekê cuda ye. Ji ber ku heke zelamê îtîmada xwe hemî da ser jinê û jin gote jinê were ev e her tiştê te bê li ber te yê hazir e, her arîşeka tu tûj bûye ez piştevanê te me. Ew girêdan di navbera jinê û zelamî de hebû bi wê seraheta ku her tiştekê di jiyana wê de çêbû. Îhtîmal e ez vê bêjim ev e bi ser min bîte mal. Lê bes jin çenda ya rastgo ye li gel zelamê xwe ku her kêşeka bi wê çêbû vî zelamî pê agedar biket. Nîveka jinên nabêjim nîvekê bîtin kêmtir ji nîvekê jî bes ev kêmtir ji nîvekê jî ya tesîrê li gelekê dîtir ket. Îhtîmala tu baş daxistina min e gerçî. Bel ez tê digihim. Bes cenabê te. Bes kak bilbil. Ez ê bêjim ew jina ku divê pêş bikevîtin kêşek bû çê bibîtin. Em her her dihên û çîn de behsê kêşê keyn. Belê. Çinkî jin kî ve biçî dê bêjît kêşa dê bo min çê bît. Tabiî. Axiftina ser zimanî ye. Harîkar nînin ez pêş bikevim. Baş e tu çenda rewşenbîrî da pêş bikevî. Wextê ez salime vî dezgahê ragihandinê min babet hemî bo hevjînê xwe got babet eve ye diçime vêrê peyama min eve ye hindek kes dê berê xwe denê min divêt ez vî tiştî bigehînim di wî di wî haletî de dê bûşî bite rêgir bo min û ez berî hîngê çenda rast gûme li gel wî. Ha eve babet e ew jina divêt pêş bike ez hera behsê xwe dikem çinkî min nevên jinên dîtir bêjin tu ya çûye wîrê tu çi bi şiklekê ewropî taxivî nexêr em ê bi şiklekê civakî taxivîn bi rengekê civakî taxivîn. Eger jinê viya bibîte nivîser ez dê bêjim, an viya bibîte mamoste yan viya bibîte parêzer ev bilin ku divên divêtin hindek cara dewrûberê wê jî wê bixînin ka dê şêr vî şûlî ket an ne. Tenê e an ne mamosta. Tu dibêjî ku me pisyar ew e û merem jî her pê ew bû. Tu dibêjî ku jin jî nebûye em bêjîn palderek yan. Hindek jin wêrekiyê nade xwe. Ne hemî. Ne hemî ne. Ne hemî. Dirist e. Wêrekên û şên dewrê xwe jî bînin. Belê. Em pisyara kak Selamî dê bi şêweyekê dî ji cenabê te kin ku behsê em bêjîn tab'ê eşaîrî kir û yê em bêjîn miletgêriyê û navçegeriyê. Erê tu bêjî em bêjîn eşaîrî yan em bêjîn civakê me bi giştî bûye rêgirek ku jin pêş nekevî çinku em bêjîn naçêbî tu dab û nerîtên eşîreta xwe em bêjîn binpêkeyî, naçêbîtin tu ayînê xwe binpêkeyî, naçêbîtin tu rabîn û rûniştin û hels û kewtên binemala xwe binpêkeyî. Tu bêjî eve jî egerek bin ku heker jin mabîte em bêjîn damayî. Her jineka bivêt pêş bikevîtin. Eve nabîte rêgir. Nabîte rêgir. Çinkî heker min tiştek viya Baş e hindek car ez axivtina xwe têl biçime tiştekî dî tê bîra min. Heke jinê viya karekî biketin dewrûber hemî bibine re girdê wî karî kin. Gelek nabêjine te gelek nabêjine te ma evrûke çi bû tu bi cilkê kurdî çûye ser şaşê? Dê bêjin ez ê nimûnekî Belê çimku sohbet bû çî min eve vê rakir ber ku gelek têne genjî bes çi ye çimku dê bêjin te dabû nerî dê dixwe hêşta neberdane. Heta vê gavê divê zirî ketin. Erê civakê te li ser te zal e, kurdînî li ser te zal e heta vê gavê. Yanî ev tişte tête gotin. Tu nabînî ev e hêşta hindek hizirên paşvemayî bin. Yanî wextê ez bi cilkê kurdî geriyam ma ew paşvema ne. Yanî belku gelek bû te dê bi xaleka lawazî merema min pê ew bû tenê dê bi xaleka lawazî bû te wasif kin û dê bêjin te boçî tu bi cilkê kurdî çûye ser şaşê. Ma çi tiştê dî nebû. Vêca kak Bilbil. Belê. Her tiştê jinê viya dê şê biket. Belê. Heger çi bîtin. Boçî nimûnekê diînim hemî tişta jî ez nimûna tînim da hevalê te me yê dijin tê bigehin. Heke jinê viya axiftinekê bigehîn te êkî dê gehîn tê heke dewrûber hemî bêjinê negehînê. Baş e heke viya pêş bikevîtin dewrûber hemî bihên. Heke çi rojname bi dest xwe ve înaye, çi jî li ber kenalekî rastiyaye, çi jî li dîwanekî rêniştiye xwarê, çi jî li bazarî tiştek bi dest xwe ve înaye. Yanî bi her şêwekê hebîtin. Jin tişêt xwe rewşenbîr ket ne îler ser kursîkekê bi rîntexarê li pişt mêzekê. Dirist e. Tişêt gel zarokê xwe xwe rewşenbîr ket bi şiklekê yanî bi rengekê ciwan perwerde ket, tişêt gel hevjînê xwe bi serederiyeka can, tişêt bi her şêwekê ku jiyana wê tê de diborîtin. Ne île fermanber bît û ne île parêzer bît û ne île parlamentar bît û ne île xudan pileka bilind bîtin. Dê çî li gel jineka kabanî hindek ca me nimûneyê heyn. Yanî rengekî diaxivîtin ez hindek cara me dehoş dimînim jineka kabanî bişê vî şêwey gengeşê li gel min biket û dê çî li gel fermanberekî ke li pileka bilind e jî neşê dû axivtina bêjît. Boçî? Çimkî ku ev jine çend şêtin xwe rewşenbîr ket û bilfi'l jî dewrûber hemî piştevan in bes Şertekî heger ev jine ya serîh bîtin û bişêtin armanca xwe bo dewrûberêt xwe diyar ketin. Hindî asteng hebin jî, asteng jî kê teyn û îhtîmale bi hemî renga jî nebine piştevan lê dêşêt wan piştevanêt ney jî bi dest xwe vebînît. Belê. Mamoste em dê piçek vî babetî em bijîn dîr kevîn çîne texeka dî ew jî em behsê rolê rêkxirawên civakê medenî yan em bijîn wa rêkxirawa ewên Xwe li jinê kiriye xudan çi senterên jina û rêkxirawên jina û komal bo jina bêne dan erê tu nabînî eva jî pîçek ne pîçek yan em bêjîn şiyayn ne şiyane ku bi diristahî karê xwe bikin jin berze bûe ne şiyaye diristahî ew nama ku ew wî di hizirê xwe de çêkirî ku dê rêkxirawekê dayîn ser va binema ne şiyaye bigehîn te jinê û li ber jinê berze kiriye eve bûne rêkek ku harîkariya jinê bikin eve bûne rêkek ku jinê berze kin. Ev sohbetkirina tête kirin ekîd ji hebûna rêkxirawe ye. Hindek car rexne rêkxirawe bibûre jî ez evî tiştî bêjim. Bes heke sohbet li gelek ser cihekî hate kirin ekîd hebûna wê ya hîç ber hindê rexne lê tête girtin. Bes cihê daxê ye hinde rêkxirawe min nevêt ez çi navê çi rêkxirawe bêjim. Tu nivistîne. Rêkxiraw xwezî girêdayî çi layenê siyasî nebin. Bes her rêkxiraweka girêdayî jina û afireta ekîd girêdayî layenekê siyasî ye. Ev an bêjin dewrê xwe ne înay ekîd piştevaniya hindek layena bûye. Ew layenê siyasî çend şiyoye piştevaniyayê biket. Bes hindek tiştê dî hey bernameyê vê rêkxirawê dê çi di xizmeta hemî jina de bît yan jî bi tenê bo texekê. Boçî dewrê xwe nabînin baş e ev jine dê şit Em bêjin çeqê xwe bete hemî hemî tayên civakî dê şêt gaziya xwe gehîn te hemî jina hemî kiça hemî ew jinê têne em bêjin yê li ber kuştinê yê li ber sotinê yên ku divên pêş bikevin ev babete pitir ev li keme ser axift xwe rewşenbîrkirina wan a dê şêtin peyama xwe vegirîtin hemî cihê di civakî bigirît bo zalama biçît bo kura biçîtin hal vêrê Divêtin ez ê vê tiştî bêjim, vê axiftinê bêjim jî, bes em pêtivî bi danana bernamekê yê nîne yê taybet bû jiyana Evrûkêya hemî rêkxirawa. Stratîciyeka nî, ne ew stratîciya berî nûke ser hatiye danan, çinkî jinêt me Evrûke pitir pêtivî bi van rêkxirawa ne. Bes cihê daxê ye jî ku ez ê rixnekê bo hemî jina jî gehînim, bes mixabinî ve ku jin jî neşên ji ber hindek axiftinên yên civakî bişên qesta van rêkxirawa bikin. Belê. Mamosta gelek cara dê rîdanek çêbîtin dê bîte em bêjîn ser ezmanê me el cadê dê bîte ser ezmana li gelek dezgayên ragihandinê de çi bînîn û bîsraw û guhdan û heta dîmayî. Tu nabînî eve bîte egerek ku jin paş bikevît yan em bêjîn jin çav lê biket êk hate sotin Em hemî dê bêjîn êk hate sotin. Êk hate kuştin, em hemî dê bêjîn êk hate kuştin. Hindek tişt tu nabînî vêtin nehêne gotin. Vêtin ew tişte li pişt perda bêne çareserkirin. Ma çi heker ez nebîjme kesê wela jinkek hate sotin li Dihokê, ez dê çim çareseriyê gerim wextê ez fezaheta vê malê û vê xelkî xirekê dibem û vê jinê dibem eve hate sotin boçî ez li hindek rê rêkana gerim ku çareserî bihebît. Eve nabîte egere ku gelekî dî çavlêkirinê di vê jinê bikin eva xwe yan eva ev misîbete îne serê xwe. Carê destgahê ragihandinê divêt em van amara belav nekê. Sohbet li ser neê nekirin. Hemî destgahê ragihandinê li hemî layenekî. Çinkî kêşa jinê şindê mezintir e li qenatekî yan kenalekî behs li sotina wê bête kirin an ew ew şkîla ew tê de jiyayî û be sebeb xwe sotî yan ew jina bihête kuştin. Belavkirina vana li taxên yên millî ez ê bêjim, li taxên dîtir cida ye. Bîtin li taxekî jinek bête kuştin yan bête sotin, bîtin li wêrê hin sehber ser neête kirin. Boçî çinkî peywendiyên civakî hin pêkve girêdayî nin kêm in. Heke girêdayî jî bin, îhtîmal e ewana bi xwe yê bûyîne hander bi xwe ku vê kêşê belav nekin. Hindek cihên dîtir yên ku hindek cara Jin jî dibine darkokê serê xwe. Boçî ez ê vê bêjim, ew jina di xanî ve bihête qutan, nimûneyê ez dibêjim, ew jina di xanî xwe ve bihête qutan cîrana wê dizanî. Îhtîmala hevjînê wê li mal nîne û îhtîmala kurê wê jî li mal nîne. Pitir jin nêzîkî jinê ye. Ew bête qutan, kes pê nahesîtin, ew pê dihesît. Îhtîmala bêt kêşa xwe bo cîrana xwe bêjît, ez sî hatê me qutan, wez'ê min ev e. Ew jina dê çi di bo kê bêjît, bo hevjînê xwe bêjît. Hevjînê wê dê ji nav tixeka dî de bêjît, îhtîmala li kafiyeke, li ciheke dê rîne xwarê, ev kêşe dê hosa belav bît. Carê divêt em bo êk û du heval bîn, bo êk û du hevkar bîn, bo hindê em êk û du biparêzîn, em êk û du ragirîn. Di wî haletî de zelam jî mecbûr e piştevaniyê li jinê biket û wê parêzîtin. Ez ê bêjim heke di kolanekê de jinek bête kuştin, boçî ez dê çim her şêwekî vê jinê bêjim pişkilekê sibî belkî belkî bi destî hatiye kuştin. Belkî kêşek hebûye tu nizanî kêşa wê çi ye. Em dê wênekî bo çêkeyn her ev wênekê ji wana jî 20 30 çeqa jê beyn îhtîmala û em ya jî dikeyne bin sîbera ya exlaqî ve ku ev jine ji ber vê exlaqiyê hatiye kuştin. Yanî em hemî gava hindek mewzûa gelek diazirînîn, zîq dikeyn di mujtemeyê de. Xelkî çavê hemî xelkî têlî ne pê ve. Ev e çi? Divê jin hemî peywendê di xwe li gelê xweş kene ve ê ku do ragirin, ê ku do parêzin, ê ku do pîroz ragirin, da ew zelamê li dewr û ber jî. Çimkî hindek cara em xwe jî peyamê digehînine zelaman ku em jin evey ne. Wextê jinekê viya pêş bikevît jî ew zelame dê wê jinê dan te ber çavê xwe lê ev e xaleka geleka Ya sê viya jî li dev zelamî, li dev zelamî bes dê wê jinê înî dibêjî tu jî wekî vê jinê. Wekî filanê dê lê da em va peywendiyê wergirîn. Bavê Geşbînî êvar baş. Êvara we jî baş bîte. Ser çavên min. Destpêkê bi xêr hatin xwişka xwe dikeyn. Zor spas. Lê dikem bo van rûnkirinê daye babetî. Zor spas. Dîtina min sebaret babetê we kerem kirî ser û pêş xistina jinê nav civakê me yê Kurdistanê de. Dîtina min dabûne gelek tesîrê jina Kurd dikin û wek pêtivî neşikin xwe pêş bixîtin û gelek gotin axiftin dive têne gotin. Bi wê jina civakê me de yanî bêta xwe pêş bixîtin. Û sîstemê vê gavê sîstemê me jî yê hikûmraniyê Herêma Kurdistanê. Ez şêm bêjim gelekê piştevan û harîkarî ne bi hûndê ku jin xwe pêş bixîtin. Gelek yanî mirov bînîtin serhildanê mical û rêk û dewrê xwe bîn û desthelat da û gelek wekî bêjim postê îdarî da. Sal bi salê rêgirî rengekê gelekê wekî bêjin şerê tête rê lê tête girtin û jin wek pêtivî postên wekî bêjin yên berçav nadene jinê. Û jina Kurd heke em bên sehkênê gelek heş pêşkevin dike. Tu berê xwe bikê Bakurê Kurdistanê. Heke berê xwe bikêne Bakurê Kurdistanê çimkî sistem gelek yê piştevan û harîkar e. Em bînî yanî rolê jina xebata jinê, şoreşa jinê, siyaseta jinê, pêşêxistina Taybet em bêjîn dîmahîk. Ez bêjim sîstemê Başûrê Kurdistanê û gelek wekî dibêjin piştevanî li jinê nayê kirin. Mamosta tu berê xwe bikê we behsê tundûtîjiyê an bêjin qitanê û an xosodinê. Heke tu bê tehkê heta nike çend mirov sera hindê ku tehdayê li jinê hatiye kirin an sebeb hindê ku bêhna hatiye jinê pena biriye ber xwekuştinê an xosodinê çend mirov hatine sizadan, çend mirov hatine desteserkirin û bi saleha xwe xwariye. Belê bavê geşbînî. Dît û sîstemê vê gavê yê Kurdistanê gelek û gelek rêgir e beramber hindê Babet gehişt. Babet gehişt babê geşbînî em dê peywendiyeka dî wergirîn du pirsiyarên gelekên ciwan in. Kak Barzan êvar baş. Êvarek baş birayê berêzim destxweşî dikim. Spas. Bi xêrhatinî ew mêwanê berêze tişekim. Serçavê min kerem. Min pêşî biçime nav tewera kema hîwadarem hindêk biraderan katê dêne bernameketa ba ewa telefon telefon rast Rastewxwe li gel hewlatiyan hebe çika bo nimûne me pêşî sê roja Kemal Herêm Axa dawetî kinaleke tan bû û tur pêwendî tan bo de nekire nazanim hîwadarim bo min ronî bike wan zor baş debe de duay qisekan ma. Min yekem wişem mafî miro mafî piyawa lêre niye çon mafî afrete hebe barhal min lêre bo xwişke berêzim elêm madam parlemantarêkeş من لە سنووری بادینانا قسە ئەکەم، من نەک لە سنووری بڵێم سنوورەکەی ترا قسە ئەکەم، من لە سنووری بادینان، من چونکە وەکوو کوڕێکم خەلکی بادینانم، ئەبینم بە چاوی خۆمە. من لێرە لە کوشێکا ئەڵێم ئەتۆش قسەکەی تۆش ئەگەر تۆ بەحسی. قورئان بکەی ئەو قورئانێکی ئەو ئازادیەکەی ناو قورئانە هەیە باوەڕ ناکەم لە هیچ شوێنێکی دنیایە هەبێت هەموو لە قورئانە دێتە دەرکردن بەڵام من یەک وشەیەک تر ئەڵێم بۆ ئەو خوشکە بەڕێزەم پێ ئەڵێم چ دەورێکت بینیوە حەتا ئێستا ئەتوو لە دەڤەری بادینانە ئەبینم من بە چاوی خۆم برادەرێکم هەیە بەس ژنەکەی تۆریایە تۆزێ ڕق قاری هاتووە چۆ بۆ ماڵی باوکی لێرە ژنێکی تری خواستووە بێ ئاگەداری ئافرەتەکەی ترە یعنی تۆ تەمەشاکە ئایا وەکو محامیەکش قسەی ئەکرد من بەو پەڕ ڕێز و ئیحترامم بۆی ئایا ئۆکارەکە چیە ئایا بە گشتی ئێمە با قسە بە گشتی بکەین ئۆکارەکە حکومەتەکە نییە ئەمڕۆ سبەبە کە ئافرەت لە ماڵەوە وەکو کۆیلە حکومەتەکە سبەب نییە بەرەبابێکە عەشیرەتێکی زۆر گەورەیە ئەم حزبەی من یان ئەم حزبەی تر ئەو حزبەی تر یان حکومەت ئەیکا بە بەرپرس گەورە عەشایر زاڵ بێ بەسەر بەسەر تاک تاکی شەخسا ئایا حکومەت بەرپرس نییە وەکو ئەوش بەرپرس نییە ئەمڕۆکە بە دەهان ئافرەت وەکو خوشکی من و خوشکی ئەو و خوشکی تۆ هەر هەموومانەوە لە ماڵەوەن نەخوێندەوارن ئایا ئەگەر حکومەت من شتێک بۆ قوتابی من دابین بکا شتێک چ موچەیەک بێت بە هەر شێوەیەک بێت یانی سەرنجی مناڵ سەرنجی ئافرەت سەرنجی هەر کەسێک بۆ خۆی ڕابکێشێ بچێ بۆ قوتابی ئەگەر تۆ بچی بۆ مەدرەسە تۆ دڵنیابە چاوت ئەبێتەوە ئەگەر چاوت بووەوە تۆ ئازاد ئەبی ئایا ئەم خوشکە بەڕێزەم هیوادارم وەڵامم بداتەوە حکومەت بەرپرسە یان خۆمان بەرپرسین؟ بەلێ زۆر زۆر سپاس بۆ تە کاک بارزان بۆ پەیوەندیاتە. مامۆستا مە گەلەک بەحسێ دابونەریتا کرد لێ ئەو پسیارە کو من ڤیا ئەز ئاراستەی جەنابێ تە بکەم ئەز دیکەم بەری ئەم بچینە ناو پسیارێن برادەرا ئەرێ پەنا برن بۆ دەزگایێن ئەمنی یان بۆ سەنتەرێن ئەوێن بۆ ژنا هاتیە دانان چ ئەکەر ئەم بێژین کێشەک ناڤبەینا ژن و زەڵامدا چێ بۆ قوتان بیت یان لێک تۆڕەبین بیت یان حەتا دیمای تشتێک وسا کێشە برنا ئێکسەر بۆ ڤان دەزگا تو نابینی ئەڤە قەبحەتل کریارێ مەزتر لێکەت یان ئەڤە ڕێکە چارەیە کو ژن بلا بچن دەما ئەو و زەڵامێ خو لێک کەفتن یان مشکیلەکا کچ و بابێ ناف بەینایەک و دا چێ بوو بلا ئێکسەر بچیتن پەنای بە تو نابینی ئەڤە دێ بیتە هاندەرەکێ گەلەکێ مەزن کو ئێدی ئەو زەڵامە دلێ وی بشکێت و ئەو بەوە باب دلێ وی بشکێت کو ئەو ڕەحم و عەتفا بەرین و کەت گەل وێ کچێ یان گەل وێ ژنێ نەمینتەڤە. هە دانانا هەر rêveberiyekê û nivêsîngehê tu wê ez dibêjim rêveberiya tundûtîjiyê dê navî lêînim çimkî ew rêveberî bîner jî hemî dizanin em behsê çi dikeyn. Ekîd her nivêsîngeheka dihête danan ya tundûtîjiyê dê qurbaniyê dixwe jî hebin. Her guherîneka di civakî de çêbe dê qurbaniya jî deyn heta em bişên ew ê ew ê wê guherînê bikeyne guherîneka ya siruştî. Danana nivîsîngehên tundûtîjiyê jî dê gelek qurbaniya deyn. Çingî hêj civakê me negihiştiye wî radeyê ku jin hema îkser kêşa xwe bibete. Kengî dê gehît mamosta kengî dê gehît ev e 20 û çend sal e. Hêjta ya mayî çinkî ev e hindî dirêj bîtin bû nizanim bûyne 5 sal ev rêveberiyê hatiye danan yan ne. Bile. Belku ya may eger nemabaye baş e ew jina kêşa xwe dibete wêrê boçî zelam yan zelam yek may negiheştîne wî astî ku bi şiklekê yan bi şêwekê siruştî kê heta kêşê bo jinê çêneke carê. Çimkî heke kêş carê ew ê kêşê çê diket lewma ew jine jiya çi kêşê mezin diket û digehînte cihekî. Boçî ew ew zelame ew ê ku li gel wê jinê kêşe her şêwekê her egerekê hebî kêşe ya çê bû ya bûye kêşe. Baş e tu bû ê çareser nakey berî ku bigehte lêva wê jinê bigehînte cihekî. Boçî tu rojane digel narîniye xwarê. Boçî ew peywendiya mukim di navbera herdu ka de nîne di herdu hevjînan de ew pendiya ê bibîte egerê hindê ku kêşe bête çareserkirin ne şinîka kesanên dîtir bêne di nav de. Çend kêşe berfirehtir lê bêtin çareseriya wê dê bi zehmettir kevîtin bîtin înana her kesekî di nav vê kêşê de çareserî dê bi zehmettir kevît. Taybet heke biçîte cihekê fermî û cih taybet taybet jî cihekê girêdayî polîsa bît. Îhtîmala biçî digel jinekê li wê birîn te xwarê, ev zalame ev zalame nabêjit ez ya ev jine ya çû digel jinekê birîn te xwar nexê dibit ya çûye cihekê polîsa li wêrê şikayeta li min kirî, skaleya li ser min tomar kirî. Dê we bêjîtin çimkî li vê rêveberiyê her jineka biçite di nav vê rêveberiyê de ya dibîte jimarek di nav amarên salê de. Ev amare li ser kenalekê têne aşkirakirin û hinde jina qesta me kirî. Yanî xelatî ne ji cihekî bi tenê ye. Belku hevekî silsîle hemî êk bi êkî ve bi girêdayî ne. Ne bi tenê rêveberiya xelatiyê diket nexêr. Ev e karê we ye, îhtîmal ev erkê xwe jî bizanin. Bes ev jine jî dê qesta kê dê kî qesta wê rêveberiyê ket. Senterekê rawêjkariya xêzanê boçî li cihekê veder nahête danan? Boçî li nav rêveberiyeka polîsa de hebî? Ev jine biçî dibêt û ez çûme senterekî çi polîs jî nebine. Çimkî em civakekê girêdayî ne hêjta di nav de bûne rêta de. Heke polîsek ber dergehê cihekî bi rawestît û jin biçite tê ve xelk çavekî dî dê sehkenê. Xelk kî ne ez im tu wî yê dî û yê dî ye heş hemî dest pê diket. Hemî xelk jî çêkirî nînin. Îhtîmala hindeka astê wayê rewşenbîriyê lawaz e, îhtîmala hindeka yê bilind e, îhtîmala hindeka yê bilind e jî bes wextê bînît hevjîna wî ya qesta cihekî polîsa kirî ser xwe qebîl neket. Heke çû wêrê jî kêşa dê mezintir lê hêtin û gelek jin jî têne berdan piştî qesta wan cihên tund û tîjiyê dikin û arîşa xwe digehînê. Heke negehînine wêrê jî boçî dikevin jî da li ser dewrê bab û bapîra jî wextê jinek zîz baye arîşe mezintir lê dihat. Çimkî dek babetê pê dihatine hesandin û xelkê dîtir kêşa mezintir lê dihat. Eve jî çiş wî cihî cidatir nîne bes dîtina xelkî de dîtina zelamî de taybet dîtineka cida ye. Bîtin hindek cara heqê wê jinê kete kuştin jî û îhtîmala çi bi çavê xwe jî nebînît û îhtîmala bi tenê jin bêştê ez dê kêşa xwe beme cihekî polîs de hêleka sor bidan te ser jinê bêştê ev jine dikir jiyana min û zarokê min a hêtin. Zor can. Sîstemê hukimraniyê Herêma Kurdistanê tu dibînî ku lawazî tê de bi wê yekê rêk neda jinê heke rêk dabîtê jî tu dibînî ew jine rêk dayê ku belê tu mistahilî vê rêyî Yan ev e tenê ededeke bo razîkirina jinka? Di axiftinekê bêjim dibî te bersiv. Belê. Hemî jî di têgihim ka ez çi dibêjim. Bo çî di nav 20 berbijêran de bo her postekî tenê dê du jin bin an sê jin bin. Bo. Bes bo razîbûna jinê. Dê em êne razîkirin yan da dewlet bizanin me jî berbijêrê teyn û me jî xwedan şiyanê teyn. Çimkî kes çi welata peywendî bi me ve nîne heke Ev layenê siyasî ez ê bêjim, hemî layenê siyasî ne. Hindek jina destnîşan kin bila nîv bi nîv bin, yeksan bin. Yeksanî di postan jî de ne bi tenê bi axiftin û li ser mêzan em bêjîn em dê yeksan bîn. Li dezgayên hizbî, li dezgayê mîrî, heta li nav rêveberiya em dê rêveberiyek nebîtin. Min gelek jinên dîtîne de rêveberiyên dîtir pitira jî ez zelama dibînim. Boçî damezrandina jinan ya Hindek ca tête gotin bêniya bi sanehî ye, gelek ca zelam dikene telîq, komênta diden dibêjin jin zîka tête damezrandin, em ne nexêr westan nîne. Heker bêhne waqiî, waqiekê dî ye û sihbeteka dî ye û dîrî van hemî axiftina ye. Sê berbijêr an pênc berbijêr jî di nav 25 berbijêran de ji min ve geleka kêm e. Belku ya harîkar nîne. Me jinê teyn parêzer in, xudan şiyan in, me jinê teyn divê heza parlamentariyê û xudan pilên baş in, rêveberên qutabxanan e, dîsan dadwer in, dîsan kargêr in di nav liqan de, di nav lijnan de, di nav komîtan de, hemî ciha me jinê di xudan şiyanê teyn. Bes hindek cara ev mirovkanê û dîsan ev dabûnerê te û ev eşîrê te divêt ev hinde tê de bît, ev adî hinde tê de bîtin, bîte sebeb çi her jin bîte qurban. Zor can. Mamosta, em ê biçek berev dîmahîkê veçîn, em dê behsê em bêjîn mafî keyin û heta vê gavê maf. Erê we mafiş kê divêt? Jinê mafiş kê divêt? Ji zalamî divêt, ji deselatê divêt, ji sîstemê gorîna eşîretê divêtin, sîstemê em bêjîn dabûnerît û ayînê xwe divêtin, ji kê divêt mafê xwe? Her dê bêjîn maf, maf, maf. Ji kê divêt? Jin jinê cida ye. Belê. Jina heye azad bîtin her behs li mafî neke. Belê. Ev e gaziya wan jina ye, ev ên rojane têne qutan, rojane têne êşandin, rojane têne paşvebirin. Rojane di nav xêzanekê de jinên têne kuştin, her nahêne tomarkirin, her li dadgehan yê têne veşartin, bîtin zelam nehête sizadan. Dibêjin ji ber meselên eşîretê û kesanê mezin di nav eşîretê de destê xwe dikene di nav de. Ema her jinek bête kuştin, kesekê mezin di eşîretê de destê xwe kire di kêşê de dibîtin kêşe bête bêdengkirin. Bîtin jinek bête sotin. Hindek haleta em dibînîn rastî dilê mirovî diêşîtin ez neşim li vê rê bêjim. Bes mav jinê ji kê divêt, jinê mav ji wî divêt yê mafî bide tê. Hetî ez tê azad im vêrê min hemî mafê dixwe tem bes ez behsê xwe nakem, ez a behsê wa jina dikem, ev ê berî nû ke me behs kirîn, ji hikûmetê divêtin, ji desthilatê bilindtir divêtin, ji parlemanî divêtin, ji carê maf ji dadgehê divêtin. Çend yeksanî heye di navbera skala jinê û zelamî de, jinek daxwaza berdanê biket û zelamek jî daxwaza berdanê biket, çend piştevanî jinê tête girtin, çend zelamî tête girtin. Tu dibînî ne em bêjîn nedadweriyek di wê rîjî de heye. Dadgeh ev e, dadgeh çawa nedadwerî tê de heye? Kak Bilbil heker dadwerî tê de hebît ew demê jin sê çar nimûnek têne ber çavê min her di vî bernameyê de wextê ev sihbete te kirî bes heta sê jina hatine kuştin her sihbet li ser çi şikil li ser nehate kirin. Bernamekê kenalekî de me sihbet ser dikir. Hişareta divê em vê behs li vê jinê nekein bo ne dîrî lanê siyasî, dîrî lanê siyasî em ê behs kein. Ev jineya tête kuştin ji ber çi ye? Çinkî kêşeka xêzanî hebû, di nav vê xêzanê de keçê peywendî digel kesekê dî hebû, bîka wan a bû qurban. Dibêjîn hevalê keçê ye, tête di jûra di vê jinê ve. Ev jine wî diparêzî da çi kêşe bû ya dî çênebin. Jin piştî hîngê sizayê kuştinê hate ser û ev jine hate kuştin kê xwe lê kire xudan? Ew jine selamê wê jinê jî piştî hîngê yê piyasa dikel dihûkê de û hevjîneka dî bi xwe îne û zarokê tê bûne vehiye û jin jî her bû qurban. Hewa xwe lê nekire xudan em bêjin rêk xirabên xwe bi jinê. Jin ya di nav çar dîwara de ya gotê çin sizayê baş e li wêrê rêk xirabê afretan çi. Xwe viroke televizyon tenê nîne ku hîn dengê xwe bide û gehîne mamoste. Ev e kengî gihişte me piştî deyka wê Ku bêjin di haletekê nefsî girtî, xendiqî ev kêşe ma derûnê wê de divê derbêxî, şinî got kêşeka di nav xêzana me de çêbûyî. Yanî hîn jî lawaz bûyîne sed, hîn jî zî negehiştîne. Kak Bilbil tiştekî diyê hey kêşe bi çi şikila negehiştiyê, sitfeya çêbûyî. Ev hevalê vê keçê hatiye di wê xêzanê de yê revî piştî dîtîne dide li gelek sihbet ya kirî ne çi tiştê xeletî çimkî dîvçûn jî piştî hingê hate kirin. Çi xeletî li gel wê keçê nebûyne. Sihbetê dikirîn. Ew kure piştî babê wê dîtî yê revî, qesda silal kirî jûra bîkê ya silal ya çetwêrê ve. Dergehê lê hatiye qifilkirin, pişt ve ye qifilkirî ya gotiye bîka wê xwe ev e hevalê te ye. Ev jine dê çi bêjîtin? Dî tişa wê şê biçîktir e û ya tirsîtin ya tiracifît. Kî kî bo zehî ye? Vê jinê hindî piştî hingê got ez nînim û ez nanyasim. Ew kure hate rizgarkirin. Her meselên eşaîrî her di wê deqê de û jin jî bir li cihekî hate kuştin piştî sê roja şinî kelexê wê dît piştî zanî sihbet çi ye ev jina hate veşartin. Kî bûne qurban heta nû ke jî dibêjine zarokê wê deyka hewe ya çûye bazarê. Ev e zar jiyê zarokê wê bûne sê çar salek jî hişta li hîviyê her jineka li bazarê tê jî çûye ve deyka wan a li gel de. Sihbet çi ye? Sihbet ya di xêzanekê de çêbûy Her di wê xêzanê de îhtîmale çi fermanber tê de nînin. Belê. Kiç ya nexîndewar e, bîk kabanî ye, bab kesekî eşaîrî ye, hevjîn jî yê li karekî de erkî de. Belê. Yanî ez ê bêjim kêşe ne bi tenê bo rêkxirabê jinan e, belku em hemî pêtivî çêkirinê ne, ne bi tenê jin xwe pêtivî rewşenbîrkirinê ne, hemî kesanî zelam in. Çimkî ev zelame yê li gel vê jinê heke ev jine nederkevî zelamê derdikevî te di nav civakî de. Divêt ew bişit heta hedekî bişit piştevaniyê li vê jinê biket û ev jine jî ew şiyan hebin xwe pêş bixît û rewşenbîr bibît. Heyfa Doskî, çalakvan di warê jinan de zor zor sipas bo te ku tu mêvan bû gel me. Te mezin kirîn va peyva hêviya min ew e me û bînera jî min fa jî Dest xweş û hêviya ku ez şiyabim peyamekê bigehîn me jinan û dîsan zelaman jî. Û ez şiya bim xizmeta hewa bikim gelek Zor zor spas bide. Belê bînerên hêja xweştewî vê çendê em dihîne dîmahîka xeleka evroke ji bernamê hewêya rojane êvara badînan ta em wîn û êvareka dî û xelekeka dî ya bernameyê jêr çavdêriya xwedayê mezin de bin bi xatira we.